Yanî berxwedana Efrînê rihekî li ser esasê îrada azad xwe bi rêxistin kiriye. Ji bo wê êrîş çi qeysek giran bin, berxwedan jî ew qeysa mezin e. Yanî niha eger di ragihandinê de û bi taybet ragihandina Tirka ew qeyse behsa meznaya êrîşa xwe dikin, lê nikarin pir baş li pêş bikevin ji ber ku berxwedanekî mezin heye. Ev berxwedan tenê ji aliyê şervanan ve nîne. Yani şervan zaten şev û roj di nav şer û pevçûnan de ne. Nimûnê vî şerî di çi ciyekî dî yê Sûrî nehatiye jiyan kirin. 50 û çend roj in li ser hev bi hemî rengê çekan hema li hember wê berxwedanekî mezin heye. Gel, gelê Efrînê dervî wê gelê ji îca ji Minbicê û ji Kobanê û ji Cizîrê û ji Reqayê û ji Tebqayê Berê xwe didin wê derê ew jî yanî vê dide diyarkirin ge gel li ser berxwedana Efrînê yek e û bi biryar e ge dagirkeriyê qebûl nake li hember hewldanên dagirkerî heta dawiyê wê tevlî berxwedanê bi li ber xwe bide. Êna berxwedan heta dawiyê wê dewam bike yanî ji ber ku hewldanên dagirkeriyê kes qebûl nake. Gelê Efrînê pir vê na eşkere dibêje yanî Dibêje em dev ji axa xwe bernadin, em dev ji welatê xwe bernadin, em dagirkeriyê qebûl nakin, em çeteyên gi bi fikrê El Qaîde bi Tirkayê êrîşê me dikin em wana qebûl nakin, di welatê xwe de em vana qebûl nakin. Ji bo wê ev berxwedan hetanî serkeftinê wê berdewam bike. Yanî şer e di nav şer de pir bi êrîşekî giran, bi teknîkekî giran demê gitê dibe li vir gundekî bistîne, li cihê dî gundekî bistîne. Ema Ew bi şerekî mezin gelek gund jî tên zîvirandin. Hema şevê dî şervanên YPG YPJ çend gund carekî dî ji wan standibûn. Ji bo wê tiştekî musteqir tu bêje wela ev şer êdî xelas bi dawî bû Tirk tiştekî dixwazin pêk anî ne bi vî rengî ye. Eksî wê propagandakî pir mezin dewleta Tirk dide meşandin bi armancê ge tirsê di nav gel de bide çêkirin. Lê em bi xwe jî berî çend roja li Efrînê bûn, gel vê dibêje em dev ji axa xwe û dev ji bajarê xwe bernadin.